Kurê min mirina te hemî ziman ji bîra min birin kurê min mirina te rik li ber min berze kirin ez dê çawa stranên keyfê bêjim ez dê çawa stranên keyfê bêjim û çavêt min. Hunermend Şivan Germavê li bidimoya ku ma zanî tun ji li dirustkirina stranek anî bûy hîn ket bûne di karê klîpê jî da. Zanê nav klîpe çawa hatiye dirustkirin, peyv û awaz, navê vê stranê çi ye? Belê li pêşiyê spas bo we û bernamecê Fokus. Bi rastî ev klîpe bi navê stran bi navê kurê min e. Peyv yê mamosta Heval Se'dî ne. Awaza min bi xwe ye. We li berî demekî me ev strane klîp kiriye. Ji derhênana kekê min Sîpan Adilî ye. Ev strane çîrokeka durist xwe vedigiritin ser mirina kurî ye. Demê ku kurê kesekî dimiritin. Çîroka wê çîrokeka durist e. Me înaye me kiriye stran, ew çîroke me kiriye stran. Piştî hingê demê ku ev babete bo min hatiye gotin, rastî ez gelek pê daxbar bûm û ez pê êşam jî. Min awaz kir û min kiriye di CDya xwe de va 2012 hatiye çêkirin bi navê Salborîn ku ji layê Vîn Production ve hatibû çêkirin. Zor spasiya wa jî dikem. Sînaryoyê vê stranê ji layê Kak Sîpanî ve hatiye danan. Bawerim yanî Kak Sîpanî min sînaryo pa berî demekî me klîpa wê bi domahîk jî înaye. Kak Sîpanî babetekê gelek ciwan li ser çîroka vê stranê dirist kiriye û spasiya wî jî dikem ku bi rastî xwe gelek mandî kiriye. Ev klîpa çend e ji albûma te ya Salborîn tê te dirust kirin? Ev klîpa du ye ku me domahîk hatiye lê hindek tiştê kêm mayne ku dê guhdar bînin û temaşevanên strana kurdî dê vê stranê bînin. Piştî te albûma xwe bi domahî nû belav bî wekû xelk pêşwazî lê kir. Te dît xelkî gelek heşkî strana te kir. Bi rastî strana ku wext dema ku min CD çêkirî min stranên heme reng hilbijartin. Lê nûke demê em şên bijîn bara pitir demê klîpa ye. Ew strana tê te klîp.